Vladimir Putin li Koşka Kremlînê ya li Moskowê li gel generalên artêşa xwe civiya. Destpêkê axaftineke hevalane li gel wan kir. Piştre çend peyamên tund dan berpirsên Ukrayna û hevpeymanên wê yên Rojava. Gotegotên zêde derbarê êrîşên me yên bo ser jêrxana enerjiya welatê cîranê me tên bihîstin. Belê me êrîş kiriye, lê kê dest pê kir? Kê êrîşî pira Krîmyayê kir? Kê hêlên elektrîkê qut kirin ku bi wêstgeha atomî ya Korêsk ve hatibûn girêdan? Kî ye avê bo Donetskê naşîne? Qutkirina avê li ser bi milyonan xelkê wî bajarî corek ji komkujiyê ye. Kesekî bi yek gotinê jî behsa vê yekê nekiriye. Em her tevgerekê bikin dest bi gotgotkan dikin. Lê ev yek me ji pêkanîna erkê leşkerî nade rawestandin. Gotinên Pûtîn hevdem e li gel belavkirina girtevîdeoyên manora leşkerî ya artêşa Rûsyayê ji aliyê Wezareta Berevaniyê ya wî welatî ve. Vê yekê jî pêşbîniyên derbarê kêmkirina operasyonên leşkeriyên Rûsyayê bo ser Ukraynayê di demsala zivistanê de red kirin. Ev di demekê de ye di axaftinên berpirsên bilind ên Rûsyayê de jî tu nîşaneyek ji bo rawestandina şer nayê bihîstin. Ti gotûbêjek di vî warî de nehatiye kirin, lê hîn jî karê zêde ji bo azadkirina navçeyên din maye. Weke dizanin hinek navçeyên din ên Rûsyayê hene ku hatine dagirkirin û pêdiviya wan bi azadkirinê heye. Ukraynayê jî di rojên dawî de li Xarkîv, başûrê Xêrson û Donetskê dest bi êrîşa li ser çend pêgehên leşkerî yên Rûsyayê kiriye. Şêwirmendê Wezareta Berevaniyê ya Ukraynayê Yuriy Sak dibêje, Tu planên artêşa Ukraynayê nîne ku di demsala zivistanê de şerê xwe kêm bike.